Şengala çî? Şengal ava Sûrafka di çavên xwe de vedixwe. Ava Sûrafka di çavên xwe de vedixwe û hîn jî. Hîn jî tîna wê neşikestiye. Razên ber xikn û razên. Razê rojavayê min û razê. Razê çarsaliyê min û razê. Razê bê kes û razê. Razê ez bi qurban razê. Waye. Gerdûn û mirovahî ta Xwedê jî razaye. De razê. Û dengê şingeşinga şûran ti kes ji xew şiyar nekir. Ji wan re bibêjin, Em li vir in, dil li vir e, çav li vir e, li vir me çavê xwe vekir, li vir jî em ê bigirin di hemêza vê axê de. Ji wan re bibêjin Xwedê û pêxemberên me ji yên we xweşiktir in. Erê. Erê dema destên xwe dirêj navê min kirin û xewna min ber bi darvekirinê ve birin. Xwînmijên mirovan xwestin çemê min ji kok rakin. Wan nizanîbû. Wan nizanîbû ku li aliyê din qolincê jinekê erşê Xwedê dihejîne û lawikê li vir çavê xwe veke wê bixwe ew ez bim. Careke din weke pir carên çûyî. Erê, erê ger zimanê bajaran nihabaya, weriwê hin zarokên xwe bi tifê bişuştaya û wê xweliya heft gundan bi serê wan kiriba û wê xwe ji wan bêdî kiriba. Binêre li vê wêneya ku nayê daqurtandin. Binêre li vê wêneya ku nayê daqurtandin, li hêlekê firiştên xewnê bajaran bi mijankan dilorînin, li aliyê din çêlîkên ehrîmanan êrîşî wa dikin, dewer û matmayî nemîne. Her kes navê wî li wî ye. Bajar jî xweşik dibîne. Dibîne kî jê hez dike, kî jî wê difiroşe, kî rojane di hemêza wê de xewa xwe ya ebedî dike, kî jê baz dide û bajar li pişt xwe dihêle. Di çavê bajar de her tişt hatiye nivîsandin, her tişt bi rehetî tê xwendin û tu. Tu dehbeyo bizanibe bajar ne tê kirîn ne jî tê firotin.